Serê sibeha îro Înê nûçeya kuştina Qasim Suleymanî, fermandarê Feyleqa Quds ya bi ser pasedarên Îranê ve û Ebû Mehdî Muhendis, cîgirê serokê Desteya Heşda Şe'bî û zavayê Ebû Mehdî Muhendis hate ragihandin. Bûyer derûberê demjimêr do piştî nîvê şeva borî bi dema Bexdayê hate encamdan. Di destpêkê de weke bûyereke biçûk hate ragihandin. Şaneya Ragihandina Emnî ya Iraqê li pêgeha xwe li tora Facebookê nûçeya armanckirina karwanekê bi sê mûşekên Katyoşa li nêzîkî balafirxaneya Bexdayê hate armanckirin. Êrîşa ku li nêzîkî balafirxaneya Bexdayê hate armanckirin gelek mezintir bû ji nûçeya Şaneya Emnî ya Iraqê ku ragihandibû êrîşa Amerîkî bi balafirên bêbalafirvan hate encamdan û balafiran karwana Qasim Suleymanî û Ebû Mehdî li Muhendis kirine armanc. Rojnameya Şerq el Ewsat piştî bûyerê dest bi cih ragihand ku Qasim Suleymanî û rawişkarê wî û cîgirê serokê Heşda Şe'bî Ebû Mehdî li Muhendis di encama êrîşeke Amerîkî de li nêzîkî balafirxaneya Bexdayê ya navdewletî hatine kuştin. Ji aliyê xwe ve kanala Sky News got ku ji bilî kuştina Suleymanî û Ebû Mehdî li Muhendis 10 kesên din hatine kuştin. Yek ji wan Mihemed Reza Cabirî zavayê Ebû Mehdî Muhendis e û berpirsyarê peywendiyên Heşda Şe'bî ye. Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku Qasim Suleymanî û Ebû Mehdî Muhendis bi fermana Donald Trump serokê Amerîka hatine kuştin û ajansa Associated Press li ser zarê berpirsyarekî Amerîkî ragihand ku Qasim Suleymanî yê temen 62 sal li nêzîkî balafirxaneya navdewletî ya Bexdayê hatiye kuştin. Ajansa fermî ya IRNA ya Îranî belav kir ku Qasim Suleymanî ji bajarê Beyrût paytexta Lubnanê hate Bexdayê, li nêzîkî balafirxaneya Bexdayê karwana wî hate armanckirin. Ji aliyê xwe ve ajansên medyayî belav kirin ku laşê Qasim Suleymanî parçe parçe bûye û termên tevaya kesên ku di êrîşa Amerîkî de hatine kuştin bo nexweşxaneyeke serbazî hatine veguhestin.